Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Bawer, tu çi dibêjî ku em lîstikekê bilîzin? Kêfa min jî nayê. Bilîzin îro. Çê? Nezere bilîzin. Sere? Nizanî. Ne. Tewla bilîzin. Hez nakim. Tu jî Cemîr. Çi bilîzin? Heh. Tu dixwazî em lîstika ev çiye bilîzin? Lîstika ev çi ye? Tevê bînî. Ka bibînim. Dika rabeş te re bêjim. Rabe ser xwe rabe rabe. Rabû ser xwe. Baş. Xort bibîne. Aha. Berê xwe wesa bike. Aha. Çavê te digirim. Çima? Aha. Pişra. Ez tiştekî ji te re dibêjim. Yan dest... Aha. û tu divê tu texmîn bikî ew çi ye. Baş e? Na, hîle neke. Na hilet nekî. Aha, Tiştek aha. jî nabînim. Baş e, baş e. Te naz dikim bawer. Çi asla Bawer. Ev çi ye? Çi ye? Ev. Ev ki ye? Ha, destê te? Destê min. Destê xwe bigire. Aha, bigire. Îcar ew çi ye? Megirt. Erê. Va zirav e. Zirav e. Tiştek buçuk e. Biçûk e. Sivik e jî. Rast e. Sivik e jî. Qapaw jî. Derzî ye. Derzî ye? Bawer, tu dizanî ew ne derzî ye? Bi çi ye? Ne derzî ye? Çi ye? Ka bêje? Çi bêjim çi ye? Tu jî min re bêje. Ew pênûs e. Kalem e. Erî, qelem e. Ango pênûs. Ye nabînin normal e. Erî, baş. Normal e mezan. Ew. Tiştekî dî bawer. Tiştek din mi? Çi listik bu yeli? Bawer, ev çi ye? Ev çi ye? Ev. Çi ye? Ha. Kapıdan bibînim? Aha, bigire. Wisa. Wasa. Aha. Kuro bawer. Ne nane? Aha. Bawer. Na ne erê rast e. Çi ye? Aleye. Min dît. Te dît de îca bêje navê wê çi ye? Deftere. Deftere? Deftere. Ne deftere. Kuro deftere. Pêlî hene. Kuro ne deftere? Çi ye? Pêlî hene deftere. Zarim çi ye? Albüme. Albüme suratane. Na, ne albüme. Ne deftere ne albüme. Ve çi yeli? Yani tiştek dîtune ji bilî albümü defterê? Atlas ye. Atlas, na. Çi ye? Ne atlas e? Çi yeli? Ev pirtûk e. Te dît? Pirtûk e. Kuro pırtık çi ye? Digri defterek jina dar dinifsînî dibe. Defter jî pelê wê hene rast e. Lê ev ne deftere? Pirtûk e. Duwere. Dora min Te e. zanî? Dora min e. Dora te ye? Bîne çavê te bigirim. Na tar deşkan beyne ser. Bawer. Tamam. Tiştek dibînî. Na, ez nabînim. Nefes digri. Îcar em dikarin bilîzin. Erê. Hem dikarim bilîzin. Belê. Tamam ez tiştek bidim. Dê. Va çi ye? Kanî. Ava çend e? Çend e? Va çend e? Ka bide min. Ka tu nizanî. Tawan dakir. Nizanim. Tu nedîme ez ê çawa bizanim. Wasa tawan da dikî. Ka bide min. Te dît. Ne sanê ha? Na. Tamam. Tiştek din bêjim. Disa dora min e. Bawer. Bira me. Bawer, belê. Va çi ye? Carek din. Dengek tê. Erê. Nizanim. Çi bêjim te? Çi ye? Çi ye bêje. Carek din. Balon e? Na. Ve çi ye? Ka bike destê min bizanim çi ye? Lazım et wa bisanî. Wa bizanî wa. Nizanim bawer. Ka bidim destê te ha. Dê. Çi ye?
چیه؟ Sivike. تجمرا دگو تو نزانی تو بزنه Sivike. Baste. Gulovere. Nerme. No. Ne nerme? تو جی نرمی Şke. Ha. Tıpe. Tıpe. تمام توپه Ha. اما میزکن توپه توپ نه Aha. کا باش میزکه چیه؟ Çiye. Çiye. Pore. Muye yan pore. زده تو نه ای Pore. پاره Pore. Yan pırçe. Pore. Aha. Ev çiye. Eniye. ها راسته انیه Eni. Evji. O. Ev poze. پوزری Yan bevle. ببله جی پوزی ها Ev gohe. کا بیجه چیه چیه؟ Ev gohe tene. Raste? نه همو چینه و چیه؟ تن نزانی قد نزانی و چیه بیجه؟ Evji deve. اره دوه Deve. Evji pişte. جره پشته چی هیه؟ Pişti. تمام و چیه و یا بیجه؟ Ev laşe. Laşe mirove. İnsan. نه نزان دهان نکر Çimana? نه انسانه Yani- کا ببینه ازم Tu ne insani? کرو از انسانم لی از باورم Eri tu bavari. تگوت انسانه Yani bavar ne insane? نه راسته Vay باور vay. انسانه تو جی انسانی Eri. حیوان هنه انسان هنه Eri. از انسانم لی از باورم Eri. تگوت انسان دهان نکر واسه نبه Ne tane insani tu bavari. تدید Baş. نه انسانه ها من قزنش کر Te kazanç Devam ki. nakır. Rast. اره تابی لیستکته جهاز نکن نه لیستک باشه بینا کاغذم بلیزین او توپه بلیزین توپه جی نزانی کاره جامعه نه کاره تیه ایروژ امه فێری لێکەرێکە دژی ببن کە پڕ تێبکارانین Bili. ئەو لێکەر نهرینە یعنی وەکو بە ئینگلیزی دەبێژن تولوک و فرانسی دەبێژن ڕۆگاردێ O kakti. طلو گاوا کە ئانها ئەم چ دکن ئەم لە هەف دنارنەوە ئەز دنەرم Ez dinerim. تو دنری دنهەری Tu dineri. ئەو دنهەرە Ev دنهره ئەم دووبارە بکن ئەز دنهەرم Ez دنرم تو دنهەری Tu dineri. ئەو دنهەرە Ev دنره Ji gava ku tê nivîsandin mirov dikare wiha bijî binivîsîne ez diniherim û ez dinerim ji ber ku ziman xwe hêsan dikin xwe kurd dikin yanî formên herî basît hildibijêrin. Ji ber wê tê gotin ez dinerim tu dinerî ew dinere em dinerin Ren. hûn dinerin Dinerin. ew dinerin Dinerin. لی sanki jane em uyan bejin dinerin hesane ez dinerin dinerim tu dinerî ew dinere yani dinerin rinde ez dinerim tu dineri ev dinere em Dinerin. dimirin Em Tu dineri dinerin. belki li. Em dinerin. dinerin em dinerin hun dinerin Ev ev dinerin dinerin. tamam baş e ev di deman û ha de têbkaranîn ji gava ku di deman û ha de mirov neyîniya wê bike bawer mirov çawa dike Benyavi ez nanerim ez nanerim yanî mirov diyê radike Neyi dane? mirov
nayê dide Tane şunavê. Hingê dibe ez nanerim. Ez nanerim. Tu Nanerî. Ew nanere. Hûn em nanerin. Hûn nanerin. Ew nanerin. Asad, rahêje pirtûka xwe ya gramerê. Rast e mamosta. Bila tim di destê te Ez debe. gelekî Ji ber ku tu baş naxebitî. rast e. Bi taybetî ez Xewatê tê em bawer. ji bîr dikim. ببرنه ویا خام آنی Baş e. تو دنری او دنره ام دنرین هون دنرین Ew او دو دنره İja و baş e. دنرین Gava ku mirov dinare. belê Ew tiştê ku mirov dibîne. Mirov bixwaze navî wî jî bibêje. Bilêkera nerînê. Mirov çawa dibêje hûn dizanin? na. از کچکی دنریم Mirov lî yê bikartîne. Weke temaşekirinê me gotibû ez li televizyonê temaşe dikim. Her wiha nerîn jî tiştekî weke wê ye. Belê. Hingê mirov dibêje ez li televizyonê dinerim. Ez li televizyonê dinerim. Ez li te dinerim. Ez li te dinerim. دنریم Em li televizyona Kurdî dinerin. ام ل تلویزیونا کردی دنرین Em li dersa Kurdî dinerin. ام ل درسا کردی دنرین Baş e? Wefam باشه kir? مفهم کر درسا kurdî dizanî? Dersa Manê Kurdî Bernameya. Bernameya.